Dem baş hûbnerên hêja, hûn çawa ne, hûn bi xêr hatine ser kenala zimanê Kurdî. Di destpêkê de Xweda dilovaniya xwe qurbaniyên erdhejê bike û saxiyê bide birîndaran. Îro em bi waneyeke nû li pêşberî we ne, waneya me îro raweya fermanî di zimanê Kurdî de ye. Ez hêvî dikim ku heya dawiyê hûn temaşe bikin û ji bîr nekin kenala me bişopînin û zengil çalak bikin. Ji bo ku ev wane pirtir belav bibin û her kesê ku dixwaze fêrî zimanê kurdî bibe sûd û faydê ji van waneyan bigire. Ka em bi hev re dest bi waneya xwe bikin. Belê em dest bi waneya xwe dikin. Waneya me îro rewaya fermanî ye. Di destpêkê de em pênasaya wê nas bikin. Pênasaya rewaya fermanî ew e, Xwestina bûyîna karekî ji kesê bihîzer ango kesê duyem di dema bê de. Ango em ji kesê li hember xwe bixwazin ku ew kes bi karekî rabe, ango em wî dikin mecbûrî ku ew bi wî karî rabe. Mînak em bibêjin biçe, bireve, bibeze, bixwe. Ev hemî lêker di raweya fermanî de ne. Em kesê li hember xwe ferman dikin ku bi vê karî rabe. Sazkirina raweya fermanî ango çawa lêker di raweya fermanî de çêdibe. Destpêkê qertafa raweya fermanî, pişt re rayeka lêkera dema niha, piştî wê qertafa kesane, qertafa kesane ya e ya jî in. Em dîsa din dubare bikin. Sazkirina lêkerê di raweya fermanî de çawa çêdibe? Di destpêkê de em qertafa raweya fermanî dinivîsin. Piştî wê rayeka lêkera dema niha û piştî rayekê em qertava kesane dinivîsin, qertava kesane jî e yan jî in. Tabî qertafa raweya fermanî ya erênî bi û qertafa raweya fermanî ya neynî ne yan jî me. Ango dema ku em bixwazin lêkerekî di raweya fermanî de saz bikin, ew lêker erênî be, wê demê qertafa raweya fermanî em bi di destpêkê de dinivîsin. Lê ama eger ew lêker neynî be û em bixwazin di raweya fermanî de saz bikin, wê demê qertafa raweya fermanî em ne dinivîsin yan jî em me dinivîsin. Ango her du jî dibin, her du dimeşin. Yanî em dikarin ne binivîsin û em dikarin me binivîsin. Tabî ev li gor hin herêman tê guhertin. Sazkirina hevokê di raweya fermanî de. Dema borî de me sazkirina lêkerê bir, niha em ê sazkirina hevokê bibin. Çawa hevok di raweya fermanî de saz dibe? Di destpêkê de em kirde dinivîsin. Tabî di vir de kirde her tim tu ye an jî hûn e. Yanî tenê li ba me kirde dibin du cînavk bin. Yan tu yan jî hûn bin. Û tabî kirde her tim di rewaya fermanî de veşartî ye. Yanî ango dema ku kesek li hember me be wê demê em wê kesî ferman bikin ne pêdiviyê ku em navê wê kesî bibêjin. Ango ew kes li hember me ye. Em kesê li hember xwe ferman dikin ku karî re bibe. Wê demê ne pêwîst e ku em navê wî bibêjin. Ji ber vê yekê her tim kirde tê de veşartiye. Piştî kirdeyê çi tê? Piştî kirdeyê lêker di rawaya fermanî de tê û tabî me şîrove kir çawa lêker di rawaya fermanî de tê sazkirin. Piştî lêkerê têrker tê. Ango hevok di raweya fermanî de wiha saz dibe. Di destpêkê de em kirde dinivîsin, pişt re lêker di raweya fermanî de, piştî wê têrker. Têbîniya yek. Raweya fermanî tenê ji bo kesê bihîzer ango kesê duyem tê bikaranîn. Wek me niha qalê kiriye Raweya fermanî tenê kirde dibe tu be an jî hûn be. Ango em nikarin kesekî ferman kin ew kes ne li ba me be. Mînak kesê sêyem em nikarin kesê sêyem ferman bikin. Mînak em bêjin ew rabe. Wê demê şaş e. Tenê ji bo kesê duyem tê bikaranîn. Û eynî demê de em nikarin xwe jî ferman bikin. Mînak ez nên bixwim. Ev nabe ferman. Tenê rawaya fermanî ji bo kesê bihîzer tê bikaranîn ango kesê duyem. Têbîniya duyemîn qertafa kesane di rawaya fermanî de ya cînavka tu e ye û ya cînavka hûn in e. Tenê di vir de rêgezeke me ya qertafa kesane tê şikandin. Eger tê bîra we di waneyên borî de qertafa kesane ya cînavka tu î bû. Lê ama di rawaya fermanî de tê guhertin. Di rawaya fermanî de ya cînavka tu e ye û ya cînavka hûn jî wek xwe dimîne in. Em careke din dubare bikin. Me got rawaya fermanî tenê ji bo du cînavkan tê bikaranîn. Ango ew cînavk jî her du cînavkên bi hîzer in, cînavkên duyem in. Tu û hûn. Qertafa kesane ya cînavka tu di rawaya fermanî de e ye û qertafa kesane ya cînavka hûn in e. Ka em hin mînakan nas bikin. Di destpêkê de rewşa erênî. Ango hin hevok yan jî hin mînak em niha bidin we di rewşa erênî de. Qertafa fermanî ya rewşa erênî çi bû? Bi. Em ji bîr nekin qertafa raweya fermanî ya rewşa erênî bi. Biçe malê. Di vir de binêrin ev ji çi pêk hatiye ev hevok? Ev hevok ji kirde pêk hatiye. Kirde di vir de tabî veşartiye. Piştî kirde çi hatiye? Lêker. Lêker biçe û piştî lêkerê çi hatiye? Malê di vir de malê têrker e. Tabî di vir de Me qalê kir me got kirde veşartiye. Lê em ê çawa zanibin di vir de kirde ka tu ye an hûn e? Wê demê em li gor qertafa kesane nas dikin. Di vir de qertafa kesane biçe e. E wê demê e a kuyan cînavkê bû? Me got e ji bo cînavka tu tê bikaranîn. Di vir de biçe bi qertafa rawaya fermanî ye. Çe, çe lêker bibûrînin rayeka lêkerê di dema niha de ye û e qertafa kesane ye. Bibeze di vir de dîsa kirde veşartiye kirde tu ye lêker bibeze bi qertafa raweya fermaniyê ye bez rayeka lêkerê di dema niha de ye û e qertafa kesane ye tabî li gor tu hatiye kişandin. Nameyekê binivîsin. Di vir de kirde çi ye? Di vir de kirde hûn e. Me çawa zanî ji ber ku binivîsin qertaf kesane in pêk hetiye. Wê demê in me got ya cînavka hûn e. Bi di vir de qertafa rawaya fermanî ye. Nivîs rayeka lêkerê di dema niha de ye û in Qertafa kesane li gor hûn hatiye kişandin. Sibehê taştê bixwin. Dîsa di vir de bixwin lêker di rawaya fermanî de ye bi. Qertafa rawaya fermanî ye xwe. Rayaka lêkerê di dema niha de ye û in qertafa kesane li gor hûn hatiye kişandin. Niha mînak di rewşa neynî de. Bi agir nelîze. Di vir de lêker nelîziye. Nelîze di raweya fermanî de ye. Me qalê kir me got qertafa raweya fermanî di rewşa neynî de çi ye? Ne û me. Yani di vir de em dikarin bibêjin bi agir melîze. yan jî bi agir nelîze her du jî rast in. Ne qertafa raweya fermanî ye, lîz rayeka lêkerê di dema niha de ye û e qertafa kesane ye li gor kirde hatiye kişandin tabî di vir de kirde tu ye û veşartî ye. Ava kaniyê qirêj meke. Di vir de dîsa lêker meke meke çawa hatiye kişandin ango çawa hatiye sazkirin. Di destpêkê de qertafa raweya fermanî ya neyniyê me pişt re ke ev rayeka lêkera kirin di dema niha de ye. Pişt re e qertafa kesane li gor tu hatiye kişandin. Daran nebirin. Nebirin ev dîsa lêker di raweya fermanî de hatiye kişandin ne qertafa raweya fermanî ya neynî ye. Bir rayeka lêkera birîn di birîn di dema niha de ye û in qertafa kesane li gor hûn hatiye kişandin. Karê xirab mekin. Di vir de dîsa mekin me qertafa raweya fermanî ya neynî ye û ke rayeka lêkera kirin di dema niha de ye û in qertafa kesane li gor hûn hatiye kişandin. Belê şopînerên me hêja bi vê awayî em digihêjin dawiya waneya xwe. Ez hêvî dikim hûn sûdeke baş ji van waneyan wergirin. Heya waneyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.